Duh bi şev temaşevanên hêja min du hunermendên ciwan carê yekemîn li Hewlêrê gihandin hev. Du ciwan, yek ji wan Ciwan Haco, yê din jî Bilind Îbrahîm. Yanî du dostên min yên delan in bi rastî. Me li mala Ciwan hev dît. Bilind bû mîvanê Ciwan Haco li mala wî. Jê re got mamoste, tu mamosteyekî mezin î, ekoleke muzîkê yî. Ciwan Haco jî bi rûyekî li ken bersiva Bilind da û got, Bilind dengê te gelekî xweş e, xweş stranan dibêjî. Bilind çi kir? Rahişte tembûra wî û bi hev re strana Tu ciwan î gotin. Neçe bêriyê keçê tu ciwan î, xortên gundên me hemû şivan in. Zanin tu rind î finda baxan î, bayê evînê tu nûhilan î. Binêrin ka çawa bi hev re stranê xweş dibêjin. Em evro mêvanê mamostayê me yê mezin û gewre Ciwan Hacû ne. Tu gelek xêr hatî. Em ber dengê te ê mezin bûn û stranê te yê xweş. Emir dirêj bî înşallah. Dengê te jî xweş e, te jî xizmeteke baş dikî, serkeftinê ji te dixwazim. Tu her serkeftî yî jî. Her sax bî mamosta. Ez straneka te bêjim bes Ekîd ez wek te xweş nabêjim. Na tê xweş bêjî çawa? Dengê te xweş e, tê xweş bêjî. Neçe bêriyê keçê tu ciwanî, xortê gondê me hemî şivanên. Neçe bêriyê keçê tu ciwanî, xortê gondê me. Hemî şivanên zanin tu rindî Finda baxanî bayê evînê teşn û hêlanî Neçe bêriyê keçê tu ciwanî Xortê gundê me hemî şivanên zanin tu rindî Finda baxanî bayê evînê teşn û hêlanî Tu rinda gundî her kes te zanî Hê tu nezanî sorgol mefroşe. Gelek spas we temaşe kir temaşevanên hêja mala we ava be heta sibe saet 7 xweşî de bin xatir. Tu gelek xêr hatî. Em ber dengê te.